Me'lûm Xweda di Quranê Kerîm de dibê we ma esabekum min musîbetin febîma kesebet eydîkum. Tu musîbet bela kî nayê serê we îlla ji destê we tê serê we. Ji riyê gunahê we de tên serê we. Carekî zemanê Hezretî Umer de baran nabare Hezretî Umer tevî eshabiyê pêxember çilmêja baran îja Hezretî Umer bi destê Hezretî Ebbas digire dibê ya Resûlallah ya Rebbî wextê pêxemberê te li heyatê bû me bi wî tewessil dikir Bal teva ji bo tê îhtiyacê me temam kî. Îro pêxemberê wefat kiriye apî Hezretî Ebbas en yaşliyê me ye en mezinê me ye em wî dikin tewessil tu baranê barîn. Hezretî Ebbas destê xwe bilind dike dibe ya Rebbî wela em zanin çima baran nayê. Sebebê gunahê me de baran nayê û em zanin jî em çi bikin ê baran bare em dua tewbe bikin ji gunahê xwe ê baran bibare. Çiqa misîbet û belayê ku bi serî însan de tên. Ji riyê gunahê însan de ne. Xweda Ezze we Celle dibê, Welew enne ehlel qura amenu wetteqew lefetahna aleyhim berekatî mine semai wel erdî. Eger ehlê memleket û gund û şehra tewbe bikin, îstîxfar bikin, îman bînin, teqwatiya me bikin, îbadetê me bikin, em ê derê bereketa erd û asîman ser wan vekin. Welakîn kezebû feexeznahum bîma kanû yeksîbûn. Tekzîba nîmetê me dikin, înkara nîmetê me dikin, ji min re taet û îbadet nakin. Em jî wan ceza dikin bi wê tekzîba wan. Yanî însan bila baş vî bizanbe xwe yê vê kaînatê Xweda ye. Xweda Ezze ve Celle binê vê kaînatê wek cennetkî ji me re kiriye nesîb. Yanî erd, asîman û behr û çem û kanî û ewr û tevekî di xizmeta însan de ne. Ê kam li halê însana binêrin wê rojê erqedaşkî çi me re çi dibe em çine gunda gencê gunda tev tow bûbûn digot wela vay 15 kême îçkî nexoriye. Haydê me her me re sê erebekî bigirin yanî îçkî bixwin werin. Gelî misilmana, gelî biraya em bi Xweda nikarin. Wellahî ku em heta tewbe nekin, îstîxfar nekin, ji gunayê xwe rucûê bal Xweda va nekin, ew ê Xweda belayê me da bisîne. Binê xwe Teala salkî du sala nexweşî nêm sala dî ser me kir, êşa koronayê, kesê hema wextê qediya hewê ku qet tunebe, kesê tewbe îstîxfar nekir. Ana ev deprem bi tûrî Tirkiyê de ye ber xwe. Ana li gorî ku bîlima adamî dibên bi tûn Tirkiye di binî fay xeta da ye û Xwedê Teala kingê bixwaze emir bike wê ev fay xetî yanî ew ê bikevin hereketê. Yanî bê emrî Xweda dimane înkene tamam teslîmî fay xetî dikin. Fay xetî bi emrê Xweda ye. Bê emrê Xweda pelkî ji darê ve nakeve. Pêxemberê me dibê ed dua wel bela yetealecan îla yewmîl qiyamet. Bela dixwaze ku nazil bibe ema dua Xwe dide pêşiya wê belayê nayle nazil be heta qiyametê. Ku em xwe teslîmî Xweda nakin, nekin, rojî negirin, li mêj nekin, ji Xweda re secde nebin, îbadet nekin, ji Xweda dua nekin em ji belaya xelas nabin. Çimkî berê belkî taet, îbadet ser riyê erdê ji gunaha bêtir bû. Îro gunah bêtir bûne. Yanî îro tu nêrî memleketê me de heta wisa bûye ku en memleketê ku pir zêdetir taet û îbadetê Xweda dikirin. Baweriya wan bi muqedesatê Îslamê hew miletê Kurd bû. Îro gênclixa Kurda bi hezara bi sedhezara belkî înkara Xweda dikin. Ê wellahîn Xweda me rehet berneda. Îca ev misîbet tabî Tiştî bîna depremê ji ehlê kufrê re ezab e. Dinya wan jî çe, canê wan çe, malê wan jî çe û axiret jî çe. Ema ji ehlê gunaha re îqaz e. Ey ehlê gunah, gunahê xwe terk bikin, binêre ez ê we îmha bikim, Xweda wan îqaz dike. Ema ji ehlê îmanê re, ji ehlê teqwayê re merhemet û şefqet e, çimkî di fedla şehîda de ne. Pêxemberê me divê ferqa nabeyna şehadetê û nubuwetê yek derecekî ye. Însan ger çi bi vê eziyetê, bi vê sixintiyê, bi vê misîbetê çi di binî van ferşa de, van dîwar û van demira de, ema mesela meriv heye ku ew pîreka xwe, sebiyê xwe, bi tûnî aîla xwe çi ye, ema roja qiyametê wextê Xweda mikafata wan bida wan, ew ê bêjin ji xêra Xwedê re bi tûn emrê me bi misîbeta derbas biye. Yanî her yek Ya mukafata xwe ya cezayê xwe distîne. Îca Xuda Ezze ve Celle me hişyar bike, miletê me hişyar bike. Sen vê genclixê wellahî em nezivirin bal Xweda ve dinya û axireta me û can û malê me tev here. Esselamu Aleykum ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.